چاوانیا برسنگرتنا جنوسایدا کیمانین اولی به دست کمالا دولتا اسلامی داعش ناواروکی جوینه بول جواتا نونرین امریکی. The targeting of religious minority groups for destruction. کمیسیون تام لانتس یا مافی مروان گهداریا باورین تایبەتمەندان کرد ji bo ku bizane ka çi bijare li pêş hikûmeta Amerîkî û civaka nêfnetewayî Kongresê Amerîkî ne ji bo rawestandina tawanên li dijî kêmaniyên olî tên encam dan. This is genocide. Balyozê taybetê azadiyên olî yên cîhanê li Wezareta Derveya Amerîkî dibêje berî naskirina tawanên Daeş weka genosaydê hikûmeta wî pêngav avêtin ji bo rêgirtinê li genosaydê. Me seredarî digelwan tawana kir wek çawa ihtimala genosaydê bît dijî êzdiyan û dibiya em dest bi kiryara bikin bo parastina wan. Me jiyana sedan hezar êzdiya parast û niha em belgeyan kom dikin li rastiya wan tawana û parastina gorên bikomel û qurbaniya û nasandina tawanbaran heta bikevin pêş dadgehan û vegerandina xelkî bo cihên wan li paşa rojeka nêzik ev siyaseta me bû ji destpêkê û derbirîna behayên me bû. Li çardeyê mehasê adarê civata nûnerên Kongresa Amerîkî biryarek pesend kir têda tawanên Daeş li dijî kêmaniyên olî li Iraqê û li Sûriya weka genosayd danaskirin. Di pêra li hevdeyî mehasê adarê dîsan Wezîrê Derve John Kerry ragihandinek her bi wê mebestê da. That in my judgment, Daesh is responsible for genocide. Komisyona Amerîkî ji bo azadiya olan ya nêfnetewayî çend pêşniyaz xistine pêş endamên Kongresê. The countries of Syria and Iraq be designated as countries of particular. Welatên weke Sûriya û Iraqê bêne naskirin welatên rewşawan ya xirab xema taybeta Amerîka ne. Çunku li van welatan pêşeliyên herî xirab li dijî kêmaniyên ûlan tên encam dan. Her wasa gihandina vê pirsê ji bo dadgeha tawana pirêka civata ewlekariya netewên êgirtî. Dîsan Kongres pişkeka budceya 2017yan ya Wezareta Derve terxan bike ji bo alîkariya qurbaniyên genosaydê û tawanên şerî û dijî mirovatiyê. Panelistan pêşniyaz kir ku hikûmeta Amerîkî desthelata xwe li ser hikûmeta Iraqê bêxteger heta bibe endam di dadgeha tawanan ya nêfnetewayî da. Lêgelo Kongres wê çawa bersiva van pêşniyazên panelistan bide? Yes, I think we should act. Ez bawer dikim divê pêngavan bavêjin û rênemayan bidin kiryarê hikûmeta xwe, Wezareta Derve û ajansên hevkar ji bo danana deverên aram û hevguhertina zaneyariyan her wisa belgeyan kom bikin li ser wan kesên destê wan di genosayda de hene heta wan bibin dadgehê. Yek ji pirsên ku çendek ji şarezayan xistî pêş Kongresê ew bû bi sanahîkirina daxwazkirina penaberiyê li Amerîka ji bo endamên civakên kêmaniyên olî yên Iraq û Sûriya.